Lê Swêda çi çêdibîtin? Eva çêdibîtin di mahiya wê çi ye? Piştî Swêda nûreya kê ye? Ji ber hewa dît li ber avan derheqê Elewiyan çi komkujiyek çêbû? Eva li Swêda jî çêdibîtin, Durzî dibêjin ev e cînosayd e. Ji bilî wê yekê ku zêdetirî 70 rojan gemarûyek li ser Swêdayê heye, hêzên hikûmeta Şamê hatîn harîkariya bedewiyan dikin û pêk vê tên me dikujin. Yê jin û zarok û xelkê sivîl didene ber. Ev e ne wîjdan e. Di beramber de hewa dît artêşa Îsraîlê bi fermana serokwezîrên Îsraîlê hat li çend binke û baregehên serbaziyên çekdarên hikûmeta Şamê de. Neteweyên Yekbûyî jî daxwaza rawestandina şer û vegerê bû diyalogê dikin. Ev e demekî daye ku serokatiya Ruhiya Durziyan dibêjîtin Şamê ew neçar kirîne ku bêjine çekdarên xwe çekên xwe danin hemberî çekdarên desthilata Şamê û Bedewiyan. Lê ev çekdarên şerî dikin tarîfê ji hemû Durziyan nakin. Ji ber hîn dizanin li Swêda zêdetir ji grûpekê çekdariyê Durzî heye. Êk çekê xwe danî mumkine yekê dî raket. Beramber vê gemarûyê, beramber van hêrişan û van neheqiyê kî dişêt bêdeng bibîtin ev axiftina wa ye. Li ser dahatûyê van aloziyan ji hêjayê Domer Silêman, nivîser û lêkoler û bi sporê lêkolînên siyasî li tîma bi belgekirina aştiya civakî ji Parîsê dipirsim. Hêjayê Domer tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Me zanî şereke li ser çi bû li Swêdayê. Gencekê Durzî ji layê Bedewiyan hate eşkencedan, pare û trombêla wî jê hate standin û ev şere jî di navbera Durzî û Bedewiyan dest pê kir û heta nûkejiyê berdewam e. Zêdetirî 300 kesan ji her du aliyan hatine kuştin û birîndar bûn. Lê dibêjin heta nûke jî gel dabîtin ev şereyê berdewam e û şer ketiye nava kulan bi kulana. Lê ev şere di navbera hikûmet û Durziya ye ha ev e cuda ye mesela ne şereke di navbera Bedewî û Durziyan belku şereke di navbera Durzî û çekdarên hikûmeta Şamê. Hem jî kulan bi kulan. Çima tirsiyekê çêdiketin li ser jiyana sivîlan, zarok û jinan, pîr û kalan? Belê, êvare baş, rêya min bidin yekem car ku ez silava ji bo canê qurbaniyan bişînim. Di rastiyê de eger em behsa wan bûyeran bikin, ew tiştekî ji nişka ve nebe, lê gelek qebarê wê çav cihê hêbetiyê bû. Ew ji encama wan hemû kêşe û pirsgirêkan bûye ku di heyamên derbasbûyî de serê keleke bûyne û di beyna Swêdayê û xelkê Swêdayê û yên wan aliyên bedewî de bûye ku û rêxweşker hebûyne û di gotara taîfî navbera her du hemû aliyan de hebûye û di berê de ew bûyera çêbûy hemû amadekariyên wên hebûn çêbibûn lê li benda derfetekê bûn ew derfet jî girtina wî gencî bû ku ji bal a bedewiya ve hatiye desteserkirin. Lê yek ew yek lê niha em dibînin ew gotarên taîfî li ser emrê waqe kevtine rojevê di bi şêweyekê praktîkî û destwerdan ji bal hêzên ewlehiyê ve û sipayê Sûriyê ve em e karek ev karek gelek giran e û beriyêkeftin di navbera hemû aliyan de çêdibin û şerê mîlîşyatan serheldaye û em dibînin ku berheliskar ji bo sipayê Sûriyê jî çêbûye. Gerek bû sipayê Sûriyê bi awayekê bêlayen hatiba nav wî mijarê û navberîkanî di navbera her du aliyan de kiriba bê ku aliyê alîgiriyê bike û li hemberî aliyekê dî raweste û em dibînin em dibînin û gelek musawmat jî çêbûyne yan anku sazir çêbûyne ji aliyê Durzan ve jî lê ew şer her berdewam in û ew komelkujiya ku li sahilê çêbûy em dibînin di bûyerên Swêda jî de çêdibin. Ew desthilata niha li Dimeşqê fermanrewayê dikin. Ew em niz ez bi xwe nizanim dipirsim ew çi fêde dike ku alîgiriya aliyekî bike û li dijî aliyekî dî raweste. Baş e, baş e. Me jî fam nekir. Me jî fam nekir ka boçî çekdarên hikûmeta Şamê alîkariya bedewiya dikin li dijî Durziyan. Hêjayê Domer, Serokê Ruhiyê Durziyan dibêjîtin me. Li jêr zext û fişarê û bi darê zorê peyamek vexwendiye ku ne bi dilê me ye, em çekên xwe beramberî çekdarên hikûmeta Şamê danîn. Hîn dizanin yanî Durziyan ne tenê grûpekê çekdar heye, çend grûpek in û her grûpekê jî bi çend hezaran çekdar hene, hemî jî pabendê peyama serokê xwe yê ruhî, serkirdeyê ruhî nabin. Bi vê hedefê û bi vê pêşhatê ya dahatî di navbera Durzî û çekdarên hikûmeta Şamê dê çi bît? Li rastiyê de em dizanin ku li bajarê Siweydayê ku yek ji zêdetir ji mercehekî ji bo Durziya heye û em dibînin anku gelek mercehên olî hene. Ew jî bûye sebeb, bûye sedem ku gutarên cuda cuda bêne derxistin û ewên hindek ji wan, her yek ji wan alîgiriyê ji bo gutara şêxê xwe dike, ji bo mercehê xwe dike. Gerek desthilata Sûriyê bi hewl yek bidaba da ku gutarên wan yek bixistibaya yan ku ew merceiyetên olî yên ku fire kes gerek bû di nava xwe de yek gutar ban û em dibînin di hemberî wan de dengê mîlîşyan tê bîstin ku Ger bi vî awayî ba ez bawer im ku rewş bi vî awayî nedigihişt yan ku bi vê rewşê nedigihişt û destwerdanên Dîmeşqê jî di karûba di van bûyeran de zê agirê navbera her du Baş e, hêja ye Domer. Boçî Durzî hinde şer kirin? Eger tu berê xwe bide tarîxê serdema Osmaniyan, paşî wê Fransiyê dihatîn, piştî wê heta desthilata Şamê ya ya rijêma Esed û nûke ev desthilate boçî digel hemiya şer kiriye? Serbarî wê yekê gotara we ya navxwe jî êk nîne, grûpên çekdar jî bi guhê kesekê nîne. Ev yeknegirtina gotarê, ev pertûbelaviye çi metirsiyê li ser lihevkirinekê û rawestandina şer di navbera Durziyên Siwêda û Şamê çêdiket? Guman tê de nîne ku ji aliyê mêjûyî ve gelek Swêda bi dirêjahiya dîrokê her tevgerek berdewam tê de bûye û di hemû qonaxan de wan bi zava xwe hebûye û di hemû serdeman de û di şorişa Sûriyê jî de îro em dibîn em nakarîn bêjîn ku ew tenê yek grûp e. Ew grûpa ku niha şer dike ew dibêje ez nûneratiya tevaya Swêdayê dikim ji ber ku neheqî li hemberî min tê kirin û ew dibêjin ku em Ew dixwazin ku mercên yek yek wekheviyê ji bo hemû xelkê Sûriyê hebin û cudakarî di navbera xelkê Swêdayê û xelkê bajarên din jî de nebe û bi taybetî ku em dibînin gelek palnerên tayîfî hene di navbera aliyên bajarên din gel yê Siweydayê ew cudakarî çêbûye ji gutarên tayfî. Lewma ew nekarîne heta niha ku kontrola vî vê rewşa niha. Baş e hêjayê Domer. Mesela artêşa Îsraîlê jî hat hat çekdarên hikûmeta Şamê û binke û baregehên wan di nav Swêda de bordûman kirin û nûke jî digel dabîtin şerê hey mirov nizanîtin çi destêwerdaneke diya Îsraîlê de hebîtin. Û Îsraîl dibêjîtin hebûna Emniyeta Şamê li Swêda metirsî û gef e li ser welatê min. Boçî we dibêjin? Sebeb? Di rastiyê Îsraîl Swêda bordûman kir, ew tiştekî çaverêkirî bû. Lê ji bo dahatî, ji bo ayîndê em nizanin ka dê çi çêbît. Îsraîlê berjewendiyên wê digel hemû aliyan de heye, berjewendiyên wê digel li Siweydayê hene, di sinûrên xwe de heye bi Sûriyê re, bi tevaya navçeyan re. Eger desthilata Sûriyê li Dîmeşqê bikaribe. berjewendiyê di asta parastina berjewendiyên Îsraîlê de be, bê guman Îsraîl jî wê belkî di destwerdana neke lê ger ger her destwerdanek an ku her berjewendiyek Îsraîlê li ser sinûrê Sûriyê bikeve metirsiyê belkî Îsraîl jî bêdeng nemîne. Û ew bordimanên vê dawiyê jî ew êrişên Îsraîlê vê dawiyê jî her di vê çarçovê de bûyne û ew nayête veşartin ku xelkê Siweydayê jî ji bo wan cihê şanaziyê ye ku Îsraîl piştevaniyê lê dike. Baş e. Baş e ew gemarûyên Durzî dibêjin li ser me ne, zêdetirî 70 roj e ew gemarû kê sepandîne, bo çi sepandîne û armanc jê çi ye? Di rastiyê de ew ji bo fişarxistina ser fişaran bûye da ku bi şêwe bi awayekî navxweyî da ku corekî ji bi corekî ji coran berjewendiyên Siweydayê bixin metirsiyan û Ew ewên ku çekdar in yan grûpên mîlîşyan e yan ku alîgirên wan in. Ew ji fişarên navxweyî ketîne van tevger û bizavan. Lê li hev têne gehiştin weke pêkhateyeke olî, weke pêkhateyeke îdarî wekû parêzga Siweydayê ev lêk têne gehiştine bûye sedem ku ew rewş aloztir bibe. Hêjayê Domer, bi kurtî bila ev pirsa dawiyê be, hindek alî di navxweya Sûriyê de Durziya tuhmetbar dikin ku Durzî dixwazin biçine ser Îsraîlê. Ev e rast e? Hûn dixwazin biçine ser Îsraîlê? Nexêr ez di vê bawerê dî nîme tiştek wiha hebî ji ber ku Durziyan jî kesatiyên nîştimanî di nav hene û bi dirêjaya dîroka Sûriyê roleke berçav û bi bandor hebûye û gerek lê ger em behsa hindek xisûsiyatan bikin yên hind aliyan yên hind Kesên diyarîkirî belkî tiştek wiha hebîti ku kesek yan aliyek yan tiştek hizra wê tiştî kiribî lê kesatiyên bi bariz û diyar yên nava Siweydayê yên Durziyan ez çi cara di vî bawerê de nîme ku ew bîr Pirsa dimahiyê min got ew lê dîsa tiştekê dî hatiye ji welatên Yekêtiya Ewropayê sizayên xwe ragirtîne. Beşekê sizayan li ser Sûriyeyê dibêjin, eger hikûmeta Şamê husaya berdewam bîtin û pêkhate û xelkê sivîl neparêzîtin, şer li navçeyên cuda berdewam bît, ew şerê beravê nûke jî şerê Siwêdayê, Xwedê dizanît sibehî dê çi çêbîtin, ew dê dîsa pakêcên sizayên xwe li ser hikûmeta nûke ya Şamê sapînin. Bi reya te dubare sepandina sizayan, vegerandina sizayan li ser vê hikûmetê dê aştî Aştiyê ji bo Sûriyeyê berqerar biketin, dê van grûpên çekdarên ser bi Şamê pabendî parastina mafê pêkhate û ûlan biket. Diyar e. Di rastiyê de ez di vê bawerê de me ku cezayên Emerîkî yan ku Emerîka û Ewropa niha xwendina van ji bo rewşa navxwe ya Sûriyê gelek bi hûrgilî nehatiye çêkirin. Ew guman tê de nîne ku hê bi cezayên ser Sûriyê bi temamî nehatîne labirin. Belê. Gelek spasiya te dikem hêjayê Domar Silêman nivîser û lêkoler û bisporê lêkolînên siyasî li tîma bi belgekirina aştiya civakî ji Parîsê. Selamet bin.